Desteserkirina îradeya gelan e. Hûn bi xwe bûn şahidê vê pêvajoyê, hûn heşt sala ji hemû xizmeta civakî bêpar hiştin. Hemû xebatên ji bo civakê tên kirin hatin astengkirin. Qeyûm polîtîkaya dijminatiyê ya li hember destkeftinê gela ye. Qeyûm nêzîkatiya li hember destkeftinê xebatên azadiya jinê ye. Qeyûm.